Ev qurma darê ya mîna termekî li kenarên Xabûrê hatiye avêtin, rewşa Xabûrê di navbera rabirdûya nêzîk û îroya bi êş bi kurtasî tîne ziman. Ev şûna çemê Xabûr e. Ku berî çend salan av diherikî û bi hezaran gund ji xêr û bêra wê dixwarin. Av ziwa bû û çolbûn jiyan li deverê tune kir. Ev mêrê 70 salî li ser dara term rûniştiye. Hemû rojên Xabûrê ji herikîna jiyanê tê de heya ku ziwa dibe jiyan kir. Ew bi bîr tîne ku çawa Xabûr çavkaniya debara bi sedhezaran mirovan bû. Bi xemgînî tînî bîra xwe, mîna ku ew berhevkirina jiyan û mirinê dike. اي والله كان بي كانت بخير. Berê çem diherikî, xêr û bêr hebû. Me genim, pembo û garis diçandin. Me nêçîra masiyan dikir. Em ne kêmî xwarinê bûn. Bi zuhabûna Xabûrê re em jî zuha bûn. وندفنها ونطلع على البريه. Ziwabûna rûbarê Xabûrê ji ber çend sedeman e. Ji aliyekî ve ji bandora guherîna av û hewayê û li aliyekî din girtina ava mayî ji çavkaniyên wê ji aliyê Tirkiyê ve ku li gel çekdarên wê yên Sûrî navçeyên Serê Kaniyê û gundewarê wê kontrol kirine. Bi ziwabûnê re çolbûn, bi wê re xizanî diherike. Bi hezaran xelkên gundên li qiraxên Xabûrê reviyan welatên Ewropayê, Tirkî û Lubnanê. Piştî çem zuha bû, kar nema. Neçar bûn koçber bibin. Ji ber xêzanî û bêkarî 70 sedî ji ciwanên deverê koçberî Ewropa, Kanada, Tirkiye û Lubnanê bûn. لبنان اكثريتها شنو بلبنان هسه اكثريتها. Li gorî gelek lêkolînan herêma ku ji başûrî Hesekê heya beravên Furatê dirêj dike, devera herî ku şaneyên terorîstiyên Daişê lê aktîv in. Ew heman devera Xabûra Zuha ye ku ciwanên deverê bûne nêçîra hêsan a teror û tawanê. فهاي هي سبل العيش. Ji ber zuhabûna çemê Xabûr, bêkarî, xizanî û bêxwendinî jî zêde bû. Di encam de tevlîbûna di nava komên çekdar de jî zêde dibe. Kîjan grûpên çekdar perên zêde bide, ciwanên deverê tevlî wê dibe. بسبب انه آه، انعدام باب مصادر الرزق والسبب الاساسي انعدام مصادر الرزق بهالمنطقه هو جفاف نهر الخابور. Xabûr ava wê jiyan anî, ziwabûna wê mirina zer anî. Bi van gotinan rûniştvanên vî gundî rewşa xwe û Xabûr anîn ziman. Zana Umer Dengê Amerîka, navçeya Şeddadê.